Rewaha ka Beyheqî Şu'ab el-Îman de rîwayet kiriya, got ku ka werin em vê saetê îmana xwe bi Xwedê Teala bînin. Îca alemê digot Seyda Abdullah, ma qey haşa em ne Musliman in? Qalu nezkurullaha sa'a fenezdadu îmanen. Em ê Zikrê Xwedê Teala bikin, mudarese bikin, îmana me bilind bê. Fe delîla cumhurê ulemaa bêjin îman kêm bê zêde bê îlla Ebu Henîfe. Ebu Henîfe bêjin îman sabit e. An wê derkevî an mînî. Zêdebûna îman ne kêm bû ama îman zêde dibê. Îman cumhurê ulema muttefiqin innu îman zêde dibê. Û delîl Ehlil Kehf. Xwedê innehum fityetun amenu bi rabbihim ve zidnahum huda. Mana wê çi ye? Gotî xort bûn, li ser îmanê bûn, me bêhtir îmana we zêde kir. İbn Kesîr tefsîra xwe da bêjê we zidnahum îmanen bêjê rûxmî ku di musîbeta de bûn û di zulmê de bûn û feqîr bûn û terka malê xwe kirin, hin jê zengîn bûn terka milkê xwe jî kirin. Û ewqa milet bû dijminê wan jî şaş nebûn. Manayê çi ye gelê misilman? Îmam El-Cewzî dibêje ne bes îman tu limêj bike, ne bes îman tu rojî bigire, bêje îman gereke te di musîbetê ku Xwedê Teala ji te re dişîne gereke tu sebrê bikişîne. Ku çunku îman du tişt e. Çi ye? Hem sebra nîvî û hem şukra. Tê sebrê bikişên ser belayê, tê şukrê bikişênê ser ni'mayê. Îman exlebê wê nake bi e'malil qulûb xwedî dibê, bi emelê cewariha wek zuhdê, wek yeqînê, wek tewekkulê ev îmanê qewîn dike. Em wê cizanibin îman çi ye, terîfa îmanê çi ye? Aleykum selam kerem ke. Terîf ma huve îman? Îman çi ye? Îmamê Cercanî tehrîfate da Xwedê Teala rehma xwe lê kê tev de bi xêr hatin. Yequlu Cercanî fi tehrîfat. El îman îqrarun tesdîqun bil qelb. Îman çi ye? Behweriya dil e. Îman çi ye? Behweriya dil e. Tesdîqun bil qelbî ve îqrarun bil lîsan. Terîfa Cercanî ye. Bêjî îman dilê te qebûl bike ne bes tu bêjî ez musulman im û xwedan îman ne gerek ziman bêjî. Ve tesdîqun bil lîsan ve emelun bil cewarih. Pir çi xweş gotiye. Îman gerek qelb bê qebûl bike û ziman bêjî û li cewarihê te xuyayî bin, diyarî bin. Gereka wek zikatê, wek hecê, wek li mêjî xuyayî bin. Gerek xuyayî bin însan. Heta sûretê Enkebût ayeta yekê de Xwedê Teala dibêje Bismillahirrahmanirrahim Elif Lam Mim Ehesiben nasu en yutraku en yequlu amanna ve hum la yuftenun. Bêje îro bila alem bêje em Xwedan îman in, Xweda bawerî ne, bila em belayê nebînin. Na însanê mumin belayê bîne. Welaqad fetenna ellezîne min qablihim. Bêje le bîne însanê berî wa mumin çi bela dihatine serê wa. Ma qiseta Mûsa we ji bîr kiriye Mûsa aleyhi salatu weselam giha ber avê ava behra Subhanallah ne gemiyeke tê lê siwar bin. Û pey wan kî ya Firewn e. Firewn ê got haşa ez Xwedayê Musilmez im. Çi gotin Benî Îsraîl e? Qalu ya Mûsa inna lemudrakûn. Got ya Mûsa wî Xwedayê got tu şandî çara me tune ya. Son. Mûsa got çê îmanê binerin. Qale kella inne me'ye Rabbî seyehdîn. Subhana ha îman ev e. Îman tu bikeve tengayiyê tu ji Xwedê Teala bêhêvî nebî. Tu bikeve siqintîkê bi tu bêjî xêra min re ya. Tu bikeve belakê tu bêjî xêra min re ya. Ne bes met li mêj e. Ev li mêj e hanakê deynê Xwedê Teala na. E'malul cewarih in. Esl e'malul qulûb in. Esl qelb e. Divê ew yeqîniya Xwedê Teala wê bi te re bê tu winda nekê. وديد أبو بكر الصديق قال يا رسول الله لو أن أحدهم نظر أخمص قدميه لرآنا. Avek ji van kafira hema bin pehniya xwe binerê wallah me bînê. Pêxember got çi? Qale ya Ebu Bekir ma leke bithneyn Allahu thalithahuma. Got çi dibêjî bi didona êsiya Xwedê Teala bi me re ya. Meiyetullahi leyset meiyetun madiye ve cismaniye. Şe'ra wî dibêjî bêjî Xwedê Teala bi me re ne me'na Xwedê Teala bi me re ya bi cesedê xwe haşa. Ev ne tecsim e û ne madî ye. Xwedê î'ana Xwedê Teala, me'iyeta Xwedê Teala bi lutf û îhsan û kerem û qeweta wî nake. Innallaha ma'ana. Xwedê Teala bi me re ye. Xwedê Teala me winda nake. Însanê mu'min Di vî zemanê me de, di zemanê telefona û zemanê dînsizî belav bûye û îman kê bûye, ez ê çawa îmana xwe biparêzim? Mîsalekê ez ji we re bêjim. Em bêjin îro dinya barana yek ji me kete daristanekê de, em bêjin ormanekê de. O ormana tijî ejderhana, heywan in, wehş in, cenaver in. Însan çi pêrê ya, çira pêrê ya. Ev çiraha distî wî de ya. Û ba tê. Bak tê, yeqîna te ji Xwedê Teala bê ev bayê han. Got tê saniyekê distê xwe ji bira ji bara find û çira xwe bidê alî, ew çira wê ruhniya wê û fenera wê vemirê. Tê çi bikê di vir de? Heta ji te bê distê Xwedê ber bayê ji wî ew ruhnayiha nevimrê. Eger vimrê çi bi te werê? Şeftariya û daristana heywan tê hene, cin tê hene, şeytan tê hene, gur tê hene. Ma çê tê vê empûlehan, vê çiraha tê biparêzê. Aha, ev nîthalek e, nemûnek e. Îman jî di zemanê me de Zemanê şubhet û şehwet û dijminê dîn de pir bûne, gerek însan îmana xwe miqatibî. Îmana xwe miqatibî. Ji vê ewkê Ebdullahê kurê Rewaha qal digo, Tealu nu'min billahî sa'a. Em wir îmana xwe bi Xwedê Teala em zêde kin. Me haşa ne kafir bûn, ne bêdîn bûn. Lakin ev meclisê halo. Roja cumû'ê.